Li goranketan cigire serokê berê Joe Biden di pêşiya berbijêrên din e û berbijêrê herî pêşiyê daye ku mafdar beşdarî neqaşên serokatiyê ya demokratan yên sêyemîn bibe. Divê got em welat vegerîn wek berê bi hevdûre careke din. Nebese bi tenê got em Donald Trumpê têk bibin. Belê têkbirina wî wê kelemeke mezin ji riya me rake. Lê divê got em yekîtiya welat pêk bînin. Divê got careke din em xelkên Emerîkî bigînin hevdû. Bu cara yekem Biden wê bi hevrikek serekere Senator Elizabeth Warren re rûbirû were. Li gor anketan Warren bi sozdayîna guhertinên girîng û bingehîn her diçe pirtir piştgiriyê distîne. Em nikarin vê çendê bi guhertinekê yan bi çend guhertinan çareser bikin. Tenê rêya dirust guhertinek mezin e. Gelo em amade ne? Her wisa Senator Bernie Sanders ku bi Warren re bo rêza duyemîn ya berbijartiyê tekoşîn dike jî ew ê li ser heman dîkê be. Em behsa tiştekî nimûneyî nakin. Em li dor neteweyekê diaxivin ku xelk lê bi rûmet û bi aramî bijîn. Û ev tiştek ku em ê bi hev re pêk bînin. Her wiha Senatora Kaliforniyayê Kamala Harris, şarederê Indianayê Pete Buttigieg, Senatorê New Jersey'ê Cory Booker, endamê Kongresê yê berê Beto O'Rourke, Senatorê Minnesotayê Amy Klobuchar, Julian Castro û karsaz Andrew Yang jî mafên beşdarbûna neqaşên îlanê bi dest xistine. Susan pêş dibêje bo van berbijêrên ku maf bi dest nexistine ev darbeyek mezin e. دقادك وصا فرهدا زحمتك وهون بالا مروفان بكشينن سرخوا وبر زحمت دبك ويك بريار بدك هاي بشجريا كيبكا لي اگر هون مافدار بن كل سر شانو نقاشان ببن وهينا زحمت ترببا Senatora New York'ê Kirsten Gillibrand jî di nav wan de bû ku nikaribû ev maf bi dest bixe û bi lezgînî kampanya xwe bi dawî kir. Giringe ku hîn bizanin kengîne dema we ye û bizanin çawan dikarin baştir xizmeta civak û welatê xwe bikin. Analîst Daryl West dibêje standardên bilind yên zextir yên neqaşan qada berbijarên demokratan her diçe zelaltir dike. Her ku em nêzî neqşên ayewayên meha şibatê bibin, ew ev qeda zelaltir bibe. İhtimala ku tenê nêzîkê 12 berbijarên ciddî bimênin. Waliyê Montanayê Steve Bullock, endamê Kongresê ya Hawaii'yê Tulsi Gabbard, aktivistê xwezayê û milyarder Tom Steyer jî di nav berbijêrên ku mafên beşdarbûnê yên neqaşên pêş bi dest nexistinin dane.